Peligodarên hêja dubare dem baş em dixwazin û çêke lezgîn ragihînin ji bo çardeh herêmên girêdayî navenda Şirnexê û navçeyên wî yên cî Zêrsilopya Qeleban Basa û Erkê ji bo heta 15 rojan biryara Herêma Ewliya Taybet hatiye ragihandin. Walîtiya Tirka Dagirkera Şirnexê eşkere kir ku herêmên Çiyayê Cûdî, Besta, Çiyayê Kurd, Kureşîn, Girê Karaçalı, Gela Memê, Nevala Serîn, Girê 2088 reke, Herêma Küçüksu, herêmên Çiyayê Gabar, Çiyayên Kato Marinos û Kato Jîrka, herêmên Dûlê û Tenînê di navbera 27 mijdarê ango îro jî di nav de hetanî 11 kanûnê ji bo 15 rojan weke herêmên Ewliya Taybet a demkî hat ragihandin.